Desteya Çandiniyê li Rojavayê Kurdistanê dibêje wan heta niha 200,000 ton genim wergirtine û ew texmîn dikin mûsima îsal ya wergirtina genim milyonek ton be. Ev 14 roj in bi berdewamî genim ji cotkaran tê wergirtin, 25 navend ji bo wergirtina genim hatine destnîşankirin û her kîloyek genim bi 43 sentên dolarên Amerîkî ji cotkaran tê kirîn. Li ser mijara wergirtina genimê cotkaran, hevseroka Kompanya Pêşxistina Çandiniyê li Rojavayê Kurdistanê Nebîle Mihemed dibêje, qerebelixiyeke gelekî zêde li ser sayloyên genim li Kobanê, li Reqa û li Tebqa heye û ew saylo êdî tije bûne, ji genim hatine dagirtin, lê tevî vê yekê jî ew ê di kirîna genimên cotkaran de berdewam bin. Nebîle Mihemed dibêje wan ji desteya trafîkê jî xwestine şofêrên kamyonan yên ku birin û anîna genim biha dikin yanî peran zêde ji cotkaran distînin ew şofêr werin cezakirin. Ji xwe piştî vekirina em bêjin navendê kirînê bi dîroka 23 li herêma Firatê û 28 li herêma Cizîrê em bêjin piştî mûsim dest pê kir û navend hatine vekirin dexteke gelekî mezin çêbû û bi taybet li aliyê Firatê em bêjin li aliyê Reqa, Tebqa, Minbic, Kobanê dexteke gelekî mezin bi ser de hat. Ji bo vê jî em bêjin hemê merakizê me yê ku heyîn li wa bajara hatine dagirtin. Ji ber vê jî îro niha em bêjin civîn li Rêveberiya Xweser hate çêkirin. Ji bo ku em çareserîkî ji bo genmê milet em bibînin, em çawa texzîn bikin, em îhtiyatê me wê çawa bê. Ji xwe em bêjin encamê vê civîna ku hatî çêkirin, em bêjin Rêveberiya Xweser xwe daye li ber heme mehsûlê genim ku werê kirîn. Yanî bila cotkar rehet bin ku kamil mehsûlê genim em ji cotkara digirin û em tedbîrê xwe wek Desteya Zîraetê, wek Kompaniya Pêşxistina Çandinê, wek Rêveberiya Xweser em hemû tedbîra digirin ji bo ku genimê milet li erdê nemîne yan jî ticar îstixlaliya vî genimî nekin. Wekî dî jî em bêjin encamê ku ji civînê hate derxistin ku navendê me li herêma em bêjin li aliyê Kobanê û li Reqayê û li Dêrezorê navendê me yê kirînê li aliyê Çuwala de werine zêdekirin. Mistewdeat werine dîtin ji di nava bajara de ku em karibin genimê milet hemikî bigirin, em derbasî mistewdeata bikin, em karibin stoka çêbikin, li Iraqê çêbikin, yanî em çareserî bibînin, em hemî tedbîra bigirin ku genimê milet li erdê nemînê. Wekî dî jî em bêjin encamê civîna ev civîna ku Rêveberiya Xweser çêkir ge em bêjin di aliyê neqil de, di aliyê seyara de gelekî îstixlalî di aliyê şifêra de tê çêkirin evê seyarê mezin. Di vir de jî tewcîhek were dayîn ji aliyê mudîriya neqil de ku îstixlalî heger ji aliyê şifêra de çêbû hemû cotkar jî karin giliyê xwe bikin û ew şifêr werine ceza.